Xebatên sererastkirin û çêkirina xeta navîn ya di navbera Qamişlo û Dêrikê berdewam dike, bi taybet jî ev rêyekî sereke ye û gelekî stratejîk e di nava bajarên herêma Cizîrê de. Rêyek ku zêdetirî 100 kîlometreyan dirêj e, rêyek sereke ye ku bajar û bajarokên Cizîrê bi hev ve girê dide. Ev yek bûye sedema ku ajokar tedbîrên zêdetir bixwazin da ku ewlehiya rêwiyan di dema pêkanîna projeyê de misoger bikin. Munasifê çê dikin yanî em carna dikine nêzîkî gund ne îşaretek hene çeke ew em lê naqelibin. Yanî ne îşaretekê deynin ne tiştekî deynin. Yanî nizanim eşwaî dişuxulin. Kes nizanî em pirsin ka kî mesûlê ve ya bê Zagrosa. Em bê ka kî meselen vî tiştî çê dike yanî kes kesî nizanî kî mesûl e û kî kî vî şuxulê dike yanî. Ev şuxulê henekê Gereka tanzîmek tê de hebe ji aliyê miror ve, aliyê trafîkê ve, ji aliyê meselen îşarata ve. Ev îşaretê henekê gelekî muhim in bi rastî. Ji şifêr e weke me em îşaretê henekê cem e gelekî muhim in. Gava ku em digihine îşaretekê em dizanin meselen em ê hezerê xwe bistênin. Ev îşaret meselen teqatua, ev me îşaret xwar e. Ev îşaret dikarê bisekinê, ev ev qas nînin, tiştek nîne. Û vê dê jî ki ev mişkilê hene ki yanî divê hel bibin. Yanî îşaret gelekî muhim in û riya selametê meselen ji şifêr re ev ev îşaretê hene ki gelekî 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 muhim in. Yanî em ricayê dikin berî îşaretê xwe mezbût deynin ji bo yê şifêr jî ji bo selameta muwatin jî.